گوندê Ebla gundek Kurdî ye ser melbenda Exterîn ve ye devera Ezazê parêzgeha Helebê. Nişteciyê wê 1800 kes in. Panava gund nêzî 2300 hektarî ye. Êlên li gund şêxan û dîdan in û malbatek ji êla Eliya Dînî ne. Zimanê Kurdî dipeyivin, mervantiya wan bi gundên Kurdî yê derdorê re hene mîna Şêx Cerrah û Şeddûd û Ghoz û Twês û Iksar û gundê li Kobanê mîna Hilincê û Şêran. Xwe dûrî Helebê yê 26 kîlometr ji hêla bakur û dûrî Exterînê 9 kîlometr ji hêla başûr. Gundên derdora wê li Rojavayê wê gundê Iksar e û Rojhilatê wê gundê Şêx Hilwan e û li bakurê wê gundê Tiltanê ye û başûrê wê gundê Tilçîçan e û ev gund hemû Kurd in. Ev gundê got min navê wan got. Gund navdar e bi çandiniya Gennim û Ceh û Nîsk û Kemun û darên Zeytûna. Xaka gund yan erda gund Kevirî ye. Xwe meqlecê Kevir tê hene û Behsê û Nihatê. Nêzî yan bêtirî 10 meqleca di gund heye. Kevir jî dibirin û difiroşin bajarên din yê Sûrî. Piraniya xortê gund li ser otomobîlê barkirinê kar dikin, barkirina alavên lêkirinê û bazirganiya alavên lêkirinê. Xwendin li gund lawazê ji ber kar û pêdiviyê jiyanê. Gundî bes xwedî dikin, mih bi zin çêlek. Ew jî wek gundê din ji xwe aram nebû ji van pevçûna yê got çêbûn di van salê dawî de. Pir ji xorta jiyana xwe ji dest da û hin ji wan jî bûn alî ev kesên radîkal mîna Daeş û Nesra. Aniha êgot gundê 8 sedî neşteciyê wê li gund in, 20 sedî derketine çi çûne gundê derdorê mîna Şeddûd yan derketine Ewropa. Ev agahî gihîştin me ji hêla neşteciyên deverê û ez bi dengê xwe dibêjim ez Elî Ebdullah Kolo parêzer im ji devera Dirbêsiyê.